Resûlê Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem dibêje, Dibê wextê ku ez çûme ve an Meqatil radiyallahu anhu ennehu qal. Meqatil dibêje radiyallahu teala an, İnne wera'a cebel Qaf arda beyda'a turabaha kelfidde. Li pişt çiyayê Qaf erdike ye, dunyake ye. Heçîke axa wê weka zîv spî ye. Firehbûna wê bi qasî dunya me heft car e. Bi qasî dunya me heft carî ji dunya me meztir e. Tije melaîket in. Dibê ku tu derziyê bavê li erdê nakevê, leseqete aleyhim ve yebde kulle minhum liwa mektûb aleyhî la îlahe îllallah Muhammed Resûl yectemîûne. Di destê wan de la îlahe îllallah Muhammed Resûlullah hene, kulle leylet kulle leyle el-cumu'ati min el-receb hewle cebel Qaf. Mesela êvara îna pêşiya me şeva regaîbê ye, ew meleyket tev destê wan di sancaq hene, li ser yazkiriye La îlahe îllallah Muhammed Resûlullah têne dora çiyayê Qaf yetederreûne bisselameti li ummet Muhammed aleyhisselatu vesselam. Dua dikin heta li mêja sibê ji ummeta Muhammed re bi ku Xwedê Teala selametê bide ummeta Muhammed sallallahu teala aleyhi vesellem. Ve yeqûlûne Rabbena irhem ummeta Muhammed ve la tuazzibhum. Ew meleyket got, ew dinya got pişt çiyayê qehfe got tije bi qasî dinya me heft carî ye tije meleyket in. Got derzgê bavê li erdê nakevê ew meleyketê hanê dibê ya Rabbî tu ummeta Muhammed bêrehmê we la tuazzîbhum tu wan nedê ezabdan. Ve yestagfirûne ve yetederreûne île subhî feyekûl Allahu teala ya meleyketî ve izzetî ve carî qed gefertû lehum. Xwedê Teala dibêje ya meleyketê min zarizara we û hewar hewara we ji bo ummeta Muhammed heta li mêja sibihê hûn nesekinîn. Ez bi ezemet û meznaya xwe sûn dixwim ummeta Muhammed ehlê îmanê ku îman anî bê me efû kir. Îce meleyket ji me re zarizarê dikin û em ji xwe re zarizarê nakin. Gerek mero zarizarê bike û li ser halê xwe zehf bigirî. ومن هذا المواسم التي فضلها الله تعالى أشهر الحرم. معلوم e mûsimin hene mesela roja înê ji temamê roja qîmetlîtir e. Xwedê Teala roj roja qîmetlîtir kirine, meh ji meha qîmetlî kirine, şev şeva qîmetlîtir kirine. Di vê mûsima welletî semiyet bidhalike bisebebi tehrîm el-qîtal fîha. Di vê meha mubarek de di van mehê muezzem de ku Xwedê Teala dibêje di sûd Quranê de fela tezlimû gotiye fela tezlimû fîhinne enfusekum tê de zulmê li nefsa xwe nekin. Gotiye eyyu zenbin azîm ve cerîmî xetîr fehuve kezzulmî vel me'siyeti fîl beledil haram ellezî qale Allahu azze ve cel fîhî ve men yurid fîhî bi îlhadin bi zulmin nuzîqhu min azabin elîm. Însanekî got van meha de guneha bike, Xwedê Teala dibêje ez ê ezabekî elîm bidimê. Malûm e temamê salê guneh heram in, temamê salê xêr qebûl dibin, ema di mehê Muherremê de bambaşqe ne, Xwedê Teala Azze we Cel dibêje tê de zulmê li nefsa xwe nekin. Meha Recemê mehekî meha Xwedê Tealayê Azze we Cel. Weqîle inne Receb ba'de meda yes'ed ile sema Piştî ku meha Recebê diqedê diçê ezman e feyeqûl Allahu Teala Xwedê Teala Azze we Cel dibêje ji wê meha Recebê re Ya şehrî hel yuhibbûnekî ve yu'ezzîmûnekî Ey meha min tu ji erdê tê belê ya Reb Ummeta Muhammed ji te hez kir qîmetê te girtin feyeskut Meha Recebê deng dernaxînê sukût dike. Wele yetekellem, naştexile. Hetta yes'elallahu thaniyen ve thalithe. Xwedê Teala sê carî, di carî, sê carî sualê jê dike. Thumme yeqûl, Îlahî ente settarul uyûb. Receb dibêje ya Rabbî tu settarul uyûb î. Tu guneha vedişêrê. Emerta xelqike bi en yestir uyûbe gayrihim. Te emrê ummeta Muhammed kir te ku eybê hevdû veşêrin. We semmanî resûleke esem û pêxemberê te navê min danî meha ker. Ena semî'tu ta'etehum we la esme me'siyetehum. Ez şahdebûnê didim bi qenciyê ummeta bi qenciya ummeta Muhammed û bi isyana wan ez şahdebûnê nadim. Felidhalike semmiyel esem. Madam ku Hezretî Muhammed aleyhî selam navê min danî meha ker, Thumme yeqûl Allahu Teala, Entî şehrî mueyyib, esem we îbadî mueyyibûn. Qebeltehum me'yûbihim bi hurmetike kema qebeltu enti mu'eyyib. Dibê ey meha me tu mehekî eyblî ye çi got pêxember navê danî meha ker û meta Muhammed jî xetalî û eyblî ne. Min tu jî qebûl kir ji xwe re bi meha re bi meh û me ebdê xwe jî qebûl kir bi ebd. Û exfir lehum bi nedametî wehdete fîkî. Eger di te de tobe kiribin ez ê wan efû bikim we la nektubu lehumul measî fîk. Yanî wextê ku di vê meha mubarek de mirov ji xwe re taetê bikê xêra wê mezin e gelî cemaetê.